Cibo ditina bashtir telefona xwa bizivirinin. Please rotate your phone for a better view and experience. Hilbijartina Joseph Aoun vek Serokkomare Lubnanê. Joseph Aoun digera duyem de bidengen parlamenteren Lubnanê vek Serokkomare nû hat hilbijartin. Ev fermandare artêşa Lubnanê yek jî kesayetiyên ku jî alî Amerîka ve tên piştgirî kirin. Dîtura yekem a dengdana parlamentoyê de ku bî tundî rageşiya devkî derbas bû, nekarî jî separên duyê dengen pêwîst bi dest bîşe. Erebistana Suudî beriya niha merc dabûn ku eger Joseph bê hilbijartin û Hizbullah jî bê çek be dê alîkariya Lubnanê bike. Joseph Aoun gut. Tenê çek li Lubnanê de deste artêş de be, ev tevevatê ku Hizbullah bî temamî bê çek dîbe, ku pişta İran dişkîne û Erebistana Suudî, vêlatên Ereb, İsrail û hemû cîhanê keyfwaş dîbin.